Heval em deqeyekê bo giyanê şehîdan rêzgirtin. Şehîd jî jiyan in bê mirin. Ji bo gelê Kurd yê welatparêz. Wek tê zanîn Rêberê gelê Kurd yê ev 27 sal e li zîndana Îranê de ye. Dewleta Tirk di vê mijarê de hemû qanûnên nêvdewletî yên di derbarê girtîgehê de bin pê dike. Mafê heviyê ku ji bo gelê her girtîgehekê derbasdar e, bi cih neyê. Ev bêhiqûqî li dijminatî li dijî Rêber Apo her ku diçe girantir dibe. Ev nêzîkatiya li dijî Rêber Apo tê meşandin. Li ber çavê hemû cîhanê tên pêwîst e nayê qebûlkirin. Ji sê salan yê me çalakiya da destpêkirin. Armanca vê çalakiyê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Divê ev bêmafî û hemwelasa ku bê qanûnî li dijî Rêbertî ya me de bi detir zêdetir bê mirakirin û azadiyê Rêber Apo bê pêk were. Bijî Rêber Apo, bê serok jin nebe, jin jin azadî.